Vê mijarê digel berêz Zêwer Ozdemîr parlamenterê berê AK Partiyê ji Enqereyê ku dê digel me de bit. Em dê behs bikîn. Berêz Zêwer gelek spas ku hîn digel me de ne. Ez ji destpêkê wekî AK Partî em ji we pirsîn. Çi pişnomeyek, çi pişniyarek di hizra we de ne hîn amade bikin di nava komîsyonê de bidine berdengdanê hem bo navê wê hem jî bo pişniyarên pêşxistin yan jî derencamên giring yên proseya aştiyê di hatî de. Belê dem baş kaka îro malûm di Tirkiyeyê de rojek dîrokî ye wek ku di vekirina komîsyonê de serokê parlamentoyê jî ku anî ziman di dîroka milletê de hinek dem hene yek jî ji Tirkiyeyê de ev roj ji wa dema rojeke dîrokî ye. Boy çi? Di Tirkiyeyê de nêzî belkî bi kurtî 50 sal ama ji 100 salî zêdetir pirsgirêkek di nava Tirkiyeyê de heye û divê pirsgirêkê jî wek ku ne siyasetmendar ne eşter bêjim karsaz ne eşter bêjim yê va civînê dê bi rehetî wek holekê ku rehetî bîne ziman va pirsgirêke ev pirsgirêkeke me wa heye ji bo ku em çareser bikin gavilekî em çi karin bavîjin yanî yek holeke wilo qe di meydaneke wilo çênebû di Tirkiyeyê de berê. Ji bo wilo jî îro ev roj di Tirkiyeyê de di parlamentoyê Tirkiyeyê de Di wê parlamentoyê de jî temsîliyeta wek ku Î Partî xarîc ew ya endamê xwe nedan wek di di temsîliyeta Tirkiyeyê de wek 98% 97% temsîliyet heye dûr de. Yanî ji bo jî gelek gelek girîng e, gelek gelek rojeke di Tirkiyeyê de dîrokî ye. Baş e. Baş e. Berê Zêwer giring e yani her çawa bit piçekê direng çêbî yani hem prose pêvajo hem jî komîsyon dê encam û derencamên wê jî direng diyar bin yan jî dê demekê kurd de em derencamên vê pêvajoyê vê komîsyonê bînîn dîtina we. Belê me hêvî heye di vê komîsyonê de ji bo vê pirsgirêkê çareser bibe mumkun e yani ew kilûdirê. Me hêvî heye. Hêviya gelê Tirkiyeyê yê Kurd û Tirk ferq nake. Di her gelê Tirkiyeyê de ji bo vê pirsgirêkê çareser bibe, di nava Tirkiyeyê de aşîtî û biratî û demokrasiyê wek hevbûnekê ji bo ku jiyaneke berdewam bike di Tirkiyeyê de gelê Tirkiyeyê de gelek gelek hêviyeke mezin heye. Ji bo lo jî ev komîsyon ji bo lo gelek girîng e, gelek muhîm e yani. Yani dem nayê te kuştin dê karê xwe bilez bikim dîtina we. Mebesta min ew e. Yani me hêvî wilo wî bes wê bilez bikin ama em mesele bi lezbûnê çareser nabe kekî yan çünkü meseleke gelek gelek girîng e. Yani gava ku tu sibê du sibe ez te re bêjim ev komîsyon Civînê wê berdewam bikin, di endamê wê de her yekê wê fikrê xwe, biryariya xwe bîne ziman û gelek însanê Tirkiyeyê de jî wê werin fikrê xwe li wê derê wê bîne ziman. Yanî di wa axiftina de belê. Behsa hemiyê giringtir û renge daxwaza beşê zêdeyê xelkê Tirkiyê ew bit, Biryareke wisa bê te dan berjewendiya hemî aliyekî de ew jî pişinyara lê xweşbûneka giştî ye. Efû amek, hêviyeke wisa heye bi rêka vê komîsyonê biryareke wisa bi rêka perlemanî bê te dan? Yanî her tişt di vê komîsyonê de wê bê axiftin, wê bê ser wê bê ziman. Çimkî di Tirkiyeyê de çi lazim e aniha? Yanî di yasayê de ez te re bêjim di terorle mucadele dibêjin beraberî terorê. Ev yasayeke Tirkiyeyê de heye mesela her tiştî di wir de gelek gelek dixe zehmetiyê mesela. Ji bo jî yanî efweke bi amî di Tirkiyeyê de mimkun e. Sibê di sibe gava ku ew komîsyon ew komîsyon alîkî di jî Temsîliyeta parlamentoyê yanî zafbûna parlamentoyê di dûr de gava ku hemfikir bibin her tişt di Tirkiyeyê de mumkun e. Her tişt wê bê ziman, wê bê axiftin, bê xeberdan. Yanî çi pirsgirêk hene di demokrasiyê de çi heta îro çêbûye. Ez ji te re bêjim di dadê de çi kêmayî heye. Ez ji te re mafê mirova de çi kêmayî heye. Ez ji te re bêjim di aboriyê de, di heremî de, di perwerdê de yanî her tişt bi rehetî, bi asenî di wê komîsyonê de wê bê axiftin, wê bê ziman, wê bê qeydkirin. Bes AK Partî yanî xwe bo babetekê wisa amade kiriye? Pişiryareke wisa yan bidin yan jî pê qebîl bit. Ya mebesta min jî lêxweşbûneka giştî ye, lêxweşbûneka giştgîr e. Her kesekê bi taybetî jî li ser PKK'ê yan jî heta li ser axiftineke wekî Tirkiyeyê maje pê dikir ser terorê ye, peywendiyeke digel PKK ye, rêkxistineke nizîkî PKK hat degirtin, bêne azadkirin hemî bê cudahî. AKP pê qebîl e tiştekî wisa. Ya rastî AK Partî ji 2002 de qebûl e. Yanî gava ku mirov vê dîroka 23 salî, 4 salî gava ku mirov bîne ber çavê xwe di Tirkiyeyê de yê ku ev pirsgirêk, ev mesele ku tu kes cesaret nedikir bîne ziman, di wê demê de AK Partî ev ya anî ziman, di tuzûkê xwe de, di hilbijartinê xwe de, di her ewkê de di nivîsandin, ez ji te re bêjim ji gel re îlan kirin, di hilbijartina de anîne ziman, yanî evane tahut kirin ya rastî ew kema tabî 24 sal nêzî berdewameke ku hikûmetê be tiştin her daîm nayêne heşê milet, ez te re bêjim nayêne heşê gel, ji bo wilo jî ama îro gava got ke AK Partî ji bo vê meselê çareser bike Yekemîn partiye, yekemîn ez te re bêjim serokkomar, yekemîn şans e di 2011 2014 de ew dema ji bo çareserkirina vê meseleyê de got min kefenê xwe li xwe kiriye ez de ketime vê rêyê. Yanî yekî vana anî bin zimanê ku belê di van mesela de Tirkiyeyê de gelek tişt hatine guhertin, gelek tişt ez te re bêjim çêbûn ama îro hatiye demeke wilo kî hemû partiyê Tirkiyeyê de di parlamentoyê de vê meselê de ji bo ku çareser bikin wek hevfikir in her çiqas wek tev newke hevdî bifikirim jî hem fikirin ji bo ku meselek heye ev mesele gereke çareser bibe tu Tirkiyeyê de jî çi kabil bê avîtin en ya rastî en ya baş komîsyoneke wilo ava kirinê di vê komîsyonê de jî her mesele ji bo ku biaxivin bixeber xeber bidin bîne ziman ji bo ku çareser bibe. Baş e. Aliyên Kurdî çi dem Partî bi çi jî yên din ku ev ên ne nava komîsyonê ne li parlemanî ne heta kesayetî jî dibêjin Pirsa Kurd ne bi tenê pkk ye yan jî pirsa Kurd ne bi tenê ev proseya aştiya li ser hatiye destpêkirin, gelek babetên din jî ne. Ev komîsyona çawa şêt bi giştî bibite bingehekê baş bo çareserkirina pirsa Kurdî bi giştî ne bi tenê babetê pkk. Belê, yanî di vê pabecîtiya çareseriyê de ya 2011 2014 de di Tirkiyeyê de ev mesele gelek anî ziman. Gelek hate xeberdan. Ez jî di wê komîsyonê de endamek bûm. Di her axiftinê de, di her rewkê de jî yanî Kurd dibêje kî bes pkk ye ew ya hem li Kurda hem jî li Tirkiyeyê jî heqsiyeke gelek mezin e. Ji bo wilo yê Kurdê ku ne PKK'lî jî hene di Tirkiyeyê de. Ama di wa Kurda de jî yê ku carna em di ez te re bêjim dinêrin di Tirkiyeyê de carna PKK meselakê pirsgirêkekî nayêne ziman ama ew Kurdê tîne ziman. Yanî di jiyana xwe de ez te re bêjim di hola xwe de di nav malbata xwe de di jiyana ku tê de zarokê xwe de ji bo perwerdeyê ji bo ez te re bêjim jiyana wî ji bo mafê wî Ji bo kultura wî, çanda wî yanî Kurdê ku derî pkk jî HDP jî belê ew jî mesela di nava komîsyonê de hene çend heb hem di nav AK Partiyê de hem nava partiyê de jî CHP jî ez te re bêjim Hudapar jî di nav wan de jî hene. Mutlaka ew jî bîne zimana bike ama bes divê mesela Tirkiyeyê de mesela PKK û dewletê ku çareser bû ev mesela çareser dibe di Tirkiyeyê de her tişt ez ji te re bêjim çareser çêbû na. Yani ev meselê de jî gereke bêne xeber AK Partî nava AK Partî de di van mesela de yani demeke gelek dirêj Ev mesela hatin axiftin. Ez te re bêjim tu Tirkiyeyê de ji bo vê meseleyê ku çareser bibe tiştekî ku nehatibe ziman, nehatibe nivîsandin, nehatibe axiftin nemaye. Îro axira di vê nihayetê de jî înşallah di Tirkiyeyê de. Biratî ez te re bêjim wek hebûn, ez te re bêjim demokrasiyê de di herêmê de Tirkiye wê mînakeke baş çêbe înşallah. Em gelek gelek hêvîdar in înşallah. Zirarmendên wî şerî ne bi tenê di nava Tirkiye û xelkê Tirkiyê bîne. Em xwe nimûna herî pêş dibînîn. Bi seda gund hatine çolkirin, xelkekê zêde zerarmend bî. Yanî Herêma Kurdistanê, Iraqê bi giştî, Sûriye û Rojavayê Kurdistanê, heta Îran û Rojhilata Kurdistanê jî ketîne di nava vê pirsgirêk û şerê de. Lê nûke bi komîsyona parlemanê Tirkiyê û çarçoveyê yasayê vê komîsyonê bo dahatî dê daxwazek hebe ti welatên herêmî jî beşdar bin ji aliyê yasayî ve serederî digel vê pirsê bête kirin yan jî dê her çarçoveya Tirkiyê bi xwe dabit ev pirs. Yanî ev pirs di Tirkiyeyê de belê aniha ez te re bêjim di Iraqê de di heremî de ez te re bêjim dewleteke heremî heye, federalî heye. Di Sûriyeyê de halê hazir şer heye, şerekî gotawestî ama di wê ewkê de jî Sûriyeyê de jî hê tu îstîqlalek ez te re bêjim îstîqbalek nexuyaye di diyar e. Di wir de jî gelek pirsgirêk û ez te re bêjim di nav xweyî de dewletê derê ez te re bêjim ê ku mudahîl dibin. Hê halê hazir tiştek bi şekil nebûye. Ama di Tirkiyeyê de ya yekemîn yanî Kurdê herêmê yê tev ez te re bêjim Îran û Sûriye û Iraq û ez te re bêjim Tirkiye û û qismê jî nava ez te re bêjim Rûsyayê de jî mesela di herêmê tevî de Kurd hene ew kiriyo derê. Belê yanî tiştekî wilo got Tirkiyeyê halê hazir di parlamentoya xwe de çarçeweyê ji bo ku nava Tirkiyeyê ya diaxive. Yanî derê ew kê dewletê de jî wek cîrantî wek ez te re bêjim cîrantiyeke bi herêmî de Ji bo ku pirsgirêk ne wan jî hebin, ez te re bêjim divê çareser bin. Belkî Tirkiye bibe mînak yanî di Tirkiyeyê de bi emsalekî baş ji bo va dewletê dijî. Divê çerçeva yasê. Mebesta min jî ew e yanî ne ne Tirkiye vê proseyê girêdayî aliyekê nizîkî PKK bo nimûne li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê biket eger karekê wisa li wêrê neyête kirin em vî karî li vêrê nakîn. Gelek spas berêz Zêwer Ozdemîr parlamenterê berê AK Partiyê ji Enqereyê hîn gel me dabûn. Gelek spas bû.